Îro li Kurdistana Iraqê 5 milyon nüfus e, 10-12 partî heye. 12 partî var. Em bêjin Kurdistana Acaba Türkiye kerem ki. nêzîka 20 milyon nüfus e, lazim e em bêjin ne 10 partî din jî hebe. Lazim e, Çuqa gerek reng, 27 partî hebe. çuqa reng, çuqa deng zêde be ew xas em bêjin wê xizmet were. Yani û bala xwe bidinê piştî Hüdapar derketiye niha li memleketê me yavaş yavaş dest bi xizmeta kirine. Çima? Alternatif derketiye. Doğruya lazım e jan merev gerek ê yanlış, ê haksız merev di nava toplumê nava cemaetê merevî haksız bike. Dedi gorî urfa me dema du heb eşîr, du heb aile, du heb insan li hev xwe tedî merev dikeve nav wan û di wê sulhê merev nikare bêje yek heqlî yek haksız. Ya her du haksız ya her du heqlî ye. Piştî em bêjin tê wê gaziyê bikîn û yek wê qebûl neke ya ji bo hay bê pêvê hera bê vana em bêjin em dibêjin kêmasiyê me be xetayê me heme war bi yaxa me bûne hera û çima wer dike.